Ji bo ku em rewşê ji nêzîk ve nas bikin, bizanin ka li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê doh vê bûyerê çawa dest pê kir, di wan saetan de çi qewimî, çawa agirbest hate ragihandin, Mihemed Xelîl, Rêveberê Hêzên Ewlekariya Hundirîn li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê li gel me amade ye. Birêz Mihemed dema we xweş be. Bi rastî her kes mereq dike bûyera ku doh li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê dest pê kir bi çi rengî bû? Yanî çawa hate destpêkirin, çawa şer li wê derê rû da û bi vî awayî gûr bû? Yanî hûn li ser erdê ne, hûn di nava şer de bûn, hûn dikarin vê rastiyê ji me re bibêjin? Îbar baş, silav û rêz heval. Rast heval, belkî hev mijara belkî bî du meh hene, wek hûn zanin derdorê her du taxa çeteyên ê bin Wezareta Dîfa'ê de li derdorê her du taxa kirine hîsarê. Duhû saet sisiya nêzî hacizê me û hevbeş ê hêza ewlekariyê hundirî û bi hêzê Emn el Am re du heval me li wê derkê birîndar xistin. Zate bersîfê me ji wê re hebî ser wê niqtê hevalê me birîndar xistine û zate wana pişt re dest pê kir. Belê. Niha piştî wê wexta ku du endamên we birîndar bûn çi qewimî? We jî yekser bersiv da we bi wan re ketin diyalogê we xwest hûn vê êrîşê rawestînin. Yanî li gor agahiya pêşî ku we belav kir ku yanî bendekî kontrolê hevbeş bû yani di navbera we û ewlekariya giştî ya hikûmeta veguhêz de bû. Nexwe ev êrîş çawa hat kirin? Mane ewlekariya giştî jî li wê derê hebû. Ev Nuqteyek veşartî di vê derê de heye. Bi çi rengî bi hûn bi me re parve bikin? Hew nuqta zate girêdayî çeta ye. Girêdayî çeta ye ew nuqta. Zate êrîş ji wir de hat ser me de. Me bersîfê xwe feqet li ser wê nuqtê kir. Piştre zate hemû nuqtê wana êrîşî ser her du taxa kirin. Belê. Yanî di wan êrîşan de wan çi çek bi kar anîn, hêzeke çawa dabûn ber xwe ji bo ku berê xwe bidin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û di nava welatiyan de rewşeke çawa rû da? Bi rastî yanî silahê bi kar anîne giştî silahê giran bîn, doşke, hewan, obîs, tewrîm seyara bîn, yên giştî silahê giran bîn. Baş. Di Heta tank, tank jî hebî di meselê de. Belê, ji xwe dîmenê wê jî hatin belavkirin. Dixwazim wê jî bipirsim. Bi rastî hûn dibêjin kê êrîş kiriye? Yani navê komên diyarker hene ku ev êrîşên han li ser her du taxan pêk anîne. Kî li wê derê çareseriyê naxwaze û hewl dide yanî rewşa her du taxan tevlî hev bike li nava Helebê giştî? Zate hev çetenê Hemze tine, ê Emşet, ê Şerqiyê ne. Hevna bi giştî derdorê her du taxa hene. Belê. Yanî niha ev ev her sê hêz li wê derê bi cî bûne û we belge kiriye ev mijara han ku ev komên han ên girêdayî dewleta Tirk in li her derdora her du taxan e. Rast e, erê. Baş. Ji niha û şûn de wê helwesta we çi be? Wekî hêzên ewlekariya hundirîn ên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê piştî du caran ji êrîşan yek di meha Cotmehê de bû yek jî doh bû. Wê rewşa we çi yanî wê helwesta we li beramber van tevgerên bi vî awayî çawa be? Taybet ku peymanek jî di navbera we de heye. Bi rastî wek hêza ewlekarî hundirî em ti şerî naxwazin. Bes demî şerek hat ser me em ê parastinê her du taxa û gelê xwe bikin di vê di taxina de. Baş e yanî hûn dibêjin eger ku mînak em bêjin careke din hewl bidin êrîş bikin, careke din xwestin tevliheviyê derxînin. Wê helwesta we çi be? Him li hemberî van êrîşan him jî li hemberî wê peymana yekê Nîsanê a ku li gel hikûmeta veguhêz hatiye îmzekirin. Em ê bersîfî xwe bidin, em ê parastinê herdê taxa bikin û em dixwazin aşîtî bên, em ti şerî naxwazin. Bes eger şer ser me dihat em ê parastinê herdê taxa bikin. Belê. Pirsa dawî ji we bikim. Do him we jî û him jî Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Veguhêz gotin êdî vî şerî rawestînin. Çima yanî peywendî di navbera we de çêbû, hevdîtin çêbûn hetanî ku ev şer li wê derê hate rawestandin? Wekî zanin belkî tedî ser îlamê jî hikûmetê Şamê wana sekinand. Wana xwestin şer biskine. Me jî li vê derkê wê deqê de me heval xwe giştî teme kirin me got vî şerê em ê biskinînin. Belê. Niha rewşa her du taxan vê gavê di vê kêliyê de çawa ye? Hewldanên êrîşa hene, dorpêç heye, yanî hûn karibin me serwextî wê bikin. Bi rastî ji duhû saet dehe nîvo de heta deqînoka rewş aram e. Hidû heye tişt tune. Bes li derdorê her du taxa yanî zata hîsarek e. Nêlin milet derkefê. Nêlin milet ne derkefê ne tikefê taxê. Û hewna jî wek dibê ededê xwe zêde dikin nextê dixwe. Hûn di nava amadekariyeke çawa de ne? Em parastinê xwe dikin. Em ji bo parastinê ne. Belê. Mihemed Xelîl Rêveberê Hêzên Ewlekariya Hundirîn li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê gelekî spas. Hûn beşdar bûn. Him helwesta xwe him jî rastiya bûyera ku li wê derê çêbû him jî rewşa heyî çawa ye we bi me re biparve kir.